Ez fêm nakim bi rastî. Madem Tirkiye dibêje me bi milyaran dolar li penaberên Sûriyê mesref kirine, xerc kirine, ev malbat nediketin vî halî. Ev yek. Ya dun ya duyem ez bawer dikim niha ew malbatên ku ji mal hatine derxistin li min temaşe dikin. Vegerin, madam hûn li wê derê perîşan bûne, cih tune lê bimînin, vegerine Kobanê. Li Kobanê şer tune, aramî heye. Gotineke Kurdan heye, dibêjin giha li ser axa xwe şîn dibe. Madam li bajarê te aramî heye, şer tune ye, mişkile tune ne, baştir e vegerî welatê xwe. Qet nebe hûn li welatê xwe nayên îhanetkirin. Yanî bi rastî ez niha temaşe dikim li vîdyo, yanî mirov gelekî pê diêşe. Bi rastî li zora min diçe, li zora her Kurdekî diçe ku hûn li wê Îstanbulê bi vî awahî perîşan bûbin. Ne tenê ji bo kesên li Îstanbulê dimînin dibêjim. Mêrsînê, li Îzmirê, li Borsayê, li Enqerê, li bajarên din yên Tirkiyê dizanim rewşa we gelekî xerab e. We dît rewşa we xerabtir bû, vegerine bajarê xwe baştir e. Çi Kobanê, çi Qamişlo, çi Dirbêsiyê, çi Hesekê, çi Amûdê, çi Dêrikê ku derê dibe bira bibe. Hûn li bajarên xwe, li welatên xwe bikêmanî nayên îhanet kirin. Riya herî baş vegera welat e.